Ji bernameya Roniyar ev dem û hemû demên we xweş be. Temaşevanê Rojava TV em îro çisa bi xelekeke nû li pêşberî we ne. Berê temaşevanê me weke hûn tev de dizanin ku mijara xwendina û sîstema rêveberiya xweser li tevaya herêmê me û li seranserê Sûriyê bûye mijarekî pir sereke ye. Di nava vê xeleka me de em ê îro behsa gelek mijarên girîng bikin. Gelo sîstema xwendina rêveberiya xweser di qonaxa navîn de bê çawa û çilo tê meşandin? Di heman demê de tevî zor û zehmetiya ku herêma me tê re derbas dibe, şagirtên nû yên di vê qonaxê de çawa dikaribûn encamên serkeftî di nava vê qonaxa hanê bi dest bixînin? Têkiliya wan û mamosteyan bê çi û rê û rêbazan dane meşandin? Di heman demê de materyalên ku bi zimanê dayikê çi kurd dibin, çi ereb dibin, çi suryan dibin, Gelo dema ku zarok yan ku xwendekar û şagirt bi zimanê dayikê perwerdeya xwe dibînin çawa dikarin serkeftinên herî mezin bi dest bixînin? Gelek kes li beramberî wê yekê dibêjin ku sîstema xwendina bi zimanê dayikê ew sîstema herî serkeftî ye. Em ê van pirsan hin pirsên din bi mêvanê xwe yên îstûdyo re ku bi xwe di nava sîstema xwendina rêveberiya xweser re derbas bûnî bi taybet jî qonaxa navîn re. Mêvana me ya stûdyo destpêkê em ê cem ceme Rîmas Îbrahîm heye. Tu bi xêr hatî Rîmas. Sağ mamoste. Mêvanê me yê duyemîn jî Sîraş Dawud e. Tu bi xêr hatî Sîraş. Sağ mamoste. Di heman demê de him malbatên jî wekî mamoste Rojîn El Hesen bi me re hazir e. Tu bi xêr hatî mamoste. Xêra Xwedê li te be. Sağ mamoste. Em gelekî kêfxweş in ku îro me re hazir in. Rîmas em ê cem te de dest pê bikin destpêkê. Yanî em dixwazin ji bo temaşevanê me re tu parve bikî. Tişta herî xweş dema ku şagirt tê re derbas dibin, xwendekarek tê re derbas dibin, tu kedekî didî. Yanî çi refê heftan dibe, heştan dibe, nihan dibe, kedekî didî û deqeyê herî dawî jî tu benda keda xwe yî. Dema ku encama serkeftinê hate derxistin, çi hestê te bi şorê te çi bû dema te ev pilaya xwe dît? Bi rastî destpêkê de ez pir kêfxweş bûm, ez bawer bûm ku wê pileyê min bilind bin. Ji ber ku min kedek danîbû û ez ê gorî wê kedê yanî bibînim. Lê di dema ku wê deqa ku wê encam derketibûana weke tevliheviyekê di hestê min çêbûn. Em bêjin coş bû, tirs bû, kêfxweşî bû lê pir ez kêfxweş bûm ku dema ku encamê min derketin û min taba keda xwe nî salekê bi giştî dît. Be dema tu li bendê bû, tu bi tirs li bendê bû yan jî wisa te dît cana hinek dibêje tewetur însanan re çêdibe hema dixwaze encamê xwe yê dawiyê bibîne. Te texmîn dikir ku ev jî netîca te? Texmîn dikir ji ber ku her sal ez vê kedê datîn û ez pileyên tam dîn. Pilê te tam in me. Di qonaxên din de jî te pilê tam din ne di heştan heftan de jî. Ji destpêka ku ez ketim dibistanê ez tam dîn. Baş e herî hêvî ne ku her tim tu berdewam bikî. Sîraç em bêne cem te. Te jî encamek baş bi dest xist û ji xwe Sîraç jî xwendekarekî me ji Efrînê ye. Gêncekî ciwan e. Di vê dekê de hat û rixmê tu koçber jî bû tu hatî Li Qamişlo te xwendina xwe berdewam kir. Ez ê hîn bêm behsa van mijarê hanê bikime lê dixwazim destpêkê hestekî te, kêfxweşiya te çawa bû dema ku te encamê xwe dîtin, te bi encamekî pir baş bi dest xistiye? Bi rastî ez gelekî kêfxweş bûm ji ber yanî wezî me em di gelek koçberiyar derbas bûn, zor û zehmetî hebû. Em hatin Qamişlo jî yanî mamosteyên Qamişlo me re hare kirin yanî ew musaeda me kirin û me me pileyên xwe şanîn pê re danîn. Sîraç te texmîn dikir ku tu encamekî werê bi dest bixînî? Erê ji ber ku ew tebê min bû min xwe tê de rehet kiribû me texmîn dikir ku ez qenc bînim pileyên qenc bînim. Kêfxweşiya te zêde heye yan jî tu bibêjî dema ku tu li Efrînê ba te ev encam dest bixista ê kêfxweşiya te zêdetir ba? Ekîd kêfxweşiya min zêdetir ba ji ber ku însan li welatê xwe yanî ne wek welatê xerîbiyê ye. Rast e. Mamoste Rojîn em bêne cem te tu him wek malbat te ji demekê mamostetî kir ez dixwazim wekî tu wek dayikekê wê hestê temaşevanên xwe re jî bêjin. Dibêjin ji zêdetir ji xwendekara zêdetir malbat jî benda encamên zarokê xwe ne. Rastî jî belkî te ji Sîraç bêtir ji Sîrac û ji Rîmas te zêdetir te kêf kir dema ku tu dibînî encamekî werê baş têne bi dest xistin. Hestê te çi bû tu wek dayikekê? Hestekî pir xweş e. Yani mesela ji ewila zarokê min tevahî jî ji destpêka dibistanê tê yani kedekê dikin û encamê digirin. Yani ne tişkî nehibû ser min û keçika me encama tam bînî yani netîcayê tam bû. Hestek xweş bû bes wek got tevlihevî gile çêdibe piçek. Mero li bendê ne tirs. Mero bendeyî kaya çiloyî çawayî bes û ez zanim encama dawî jî kedek kir û netîcayê gihişt encamek. Yanî hûn gelekî kêfxweş dibin dema hûn dibînin zarokên vî rengî hanê şagirdê vî rengî hanê. Êgo kedekê bikin encama xwe da wî zanibê çawa ye. Wê kedkê neke ji xwe dest naxîne tiştê baş. Rîmas em ser bêne bi cem te di vir de dema tu behsa encamekî serkeftî dikî tiştên pir baş têne bîra mirov. Ya rast e kedekî xwendekar heye di vê merselê de lê ya ku em dizanin jî rola mamoste jî heye. Ne wisa mamosteyên ku we perwerde dikin ku kedekê ji bo we datînin. Ez dixwazim vir de yanî ji bo temaşevanê me jî di qonaxa navîn de Têkiliya we û mamoste çawa bi hev re we derbas kir yanî eleqeyên we çawa bûn? Têkiliya navbera me û hevalên min û mamosteyên min di wek têkiliya navbera min xwe û dayika min de bû. Wek dibêjin bi dibistan mala me nî duyem e. Wek hevaltiyekê di navbera me de bû. Me ji hev hez dikir, rêzgirtin, hezkirin, alîkarî û hevkarî di navbera me de hebû. Û mamosteyê me jî em pir spasiya wa dikin. Ku tişta ku me fêm nedikir karîbû bi awayekî dijî me şîrove bikin, karîbûn carekê di dua siya ji me şîrove bikin heya ew tişt ket biket eserê me. Meselen Rîmas gelek xwendin mamosteyên ku di merhelan qonaxa heft û heştan de te re derbas bûne ew heman mamoste bûn ku refa niha te dana xwendin ya na? Negiş. Negiş ne. Têkiliya te bi mamosta re hîn heye. Meselen gelek tişt hene te dê di sîstemê berê de wisa bûn. Yanî dema ku tu sala xwendinê derbas dikir ew eleqa te ango têkiliya te wî mamosteyê qut dibû. Ema heta niha heye meselen piştî ku te encamek bi dest xist te têkiliyê te hîn bi wan re heye? Têkiliyê me hene bes ne gişare ji ber ku mero mero ne li her însanî mirtah dibî yanî wek hevaltiyekê di navbera me de hebû lê ne hemik. Mamostên te pîroziyê te kirin, pîrozbahiya te kirin ji bo vê encamê hanê? Gelekî kêfxweş bûn? Gelekî. Baş e. Sîrac em bêne cem te jî yanî tu di vir de hem merhelakî li Şehbayê jî te sîstemekê xwendin derbas bû mamoste, xwendekar. Tu hatî Cezîrê, tu hatî Qamişlo jî te dîsa jî te hinek mamoste dîtin. Yanî herî kêm belkî di nava Pênc şeş meha te hinek mamoste nas kirin. Gelo têkiliya te bi wan mamosteyan re çawa bû? Yan jî ya mamoste bi te re çawa bû? Bi rastî têkiliyeke gelkî baş bû. Weke têkiliya malbatê, xwişk û bira û dê û bav têkiliyeke gelkî baş em bi hev re bûn û ez spasiya mamosteyan xwe hemû ka dikim. Ew mamosteyên min jî ew jî yanî bi serkeftina min ew jî wan jî bi kêfa wan bû wan min re har kir. Sîrac tu li Şehba hinek mamoste te hebûn. Û tu hatî Qamişlo jî hinek mamosteyên cuda bi te re bûn. De te ew ferq û cudabûnekî mezin dît di navbera mamosteyên te vî rengî? Na hemî wek hev in. Ez spasiya hemû ka dikim. Hemû bê û pîrozbahiya te kirin te te encamekî serkeftî bi dest xist? Erê. Baş e. Baş e mamoste Rojîn em disa bêne cem te di vir de ez dixwazim bêjim. Yanî dema ku tu dibêje xwendekarên serkeftî me got kedekî mamosteyan pir heye di nava wê de jî malbat heye. Yanî di nerîna te de ji bona ku malbat her tim bi zarokê xwe re serbilind be, encamên zarokê xwe serbilind be, kêfxweş dibe dema ku dibîne kaça wî dibe, yan golawê wî be, di dibistana xwe de tim yekem derdixîne. Ji bona ku her tim ew zarok bi vî rengî berdewam bikin, pêwîst e malbat çawa bikaribin zarokê xwe miqate bin yani? Çawa divê zarok çema wextê meriva diçî dibistanê ne hema tê çiltê war wek ku tu wa bişî dibistanê. Na divê têkilî li qeba malbat û û mamosteya û dibistana war hebe. Û ev zarokaya jî yanî divê yanî timî wek şîreta ji war bê kirin. û çawa yanî ez bêjim. Yanî di vir de ez tenê te dîn û te behsa mijarekî pir kir tu dema ji malbatekî re dibêje tu tu meselen te zarokê xwe dişînî dibistanê tu wî dişopînî tu naşopînî yanî mersele ne tenê hema em zarokên xwe hazir bikin em bêjin va çû dibistanê ema ka piştî dibistanê çi ye çawa ye çilo ye. Belê. Zarok yanî ne hema tenê wek ana min got wa bişîn dibistanê vê tikilî di neqeva malbat û dibistanê û mamosteya re hebe. Ji ber ku ne hema tenê xwendin in. Reftarê wan hin, silûkê wan hin yanî ev jî tadîl encama wa dike. Fe vê têkilî hebe. Carna jê mesela dê mamosteyê lê têkilî bike tê bibînî ka zarokê te di tişna lawaz e, di tişna yanî kêmbûna wî di mewadna heyî tune ye. Fe tu mamoste hûn ê alîkar bin ku vê zaroka hanê ku pişkî hûn wek bê destê we destê hev di ku vê zarokê te wekî saadakê pêr bik û têkiliyê mamosteyê bike ku ev zarok pişkî çêtir bibe û bi ser bikeve. Yanî di wê lawaziyê de nemîne. Timî yanî vê têkiliyê hebe. Navbera mamoste û malbatê divê hebe. Û ev têkilî her roj yanî her yan jî her dem dem? Ne dayîn û her roj dirabe. Yani wek ana ez keza keçika xwe carna ez bi mamosteyê wan re diştexilîm digo mamoste yanî digo yanî em dixwazin malbatê zarokê ê ku lawaz in ê ku hay we zarokê we tune ne bi me re biaxivin bi telîfonê re bi hekatina dibistanê be. Digo yanî kêmaniyê kêmasiyê zarokê te tune ne. Ji aliyê xwendinê jî û aliyê silûkê wa reftarê wa jî yanî ti kêmanî tune ne. Û spasiya min jî dikirin. Digo yani her fetro fetrakê merov pirsine şaş e. Rast e. Rîmas em bêne cem te te sala dema te dest bi xwendina zimanê dayikê yan zimanê kurdî kir tu refa çenda bû wê demê? Ji destpêka di ketim dibistanê ji refa yekê de ez kurdî dixwînim. Te kurdî. Mesela şansê herî mezin ev e dema ku tu xwendekarekî ji refa yekê de kurdî bixwîne û ji xwe serkeftinê bi dest bixe. Beriya niha Me xelekek ji bo qonaxa amadehî çêkirin û ew xwendekarên serkeftî yê bekelorya hinek di refê sisiya de çaran de dest pê kirin. Ama ya te di refa yekê de te hestê te çawa bû dema ku tu diçî dibistanê yanî zimanê ku tu malê pê diaxifî tu bi dayika xwe re bi birayê xwe re xwişkê xwe re bi hevalên xwe re dipeyivî te diçû dibistanê ew ziman bi mamoste û te dixwend jî hestê te çawa meselen dema tu xwendekarek derib bi zimanê dayikê perwerda xwe dibîne? Hestekî gelekî xweş e ku em bi serbestî û serbilindayî zimanê xwe nî dayikê dixwînin ku em li malê jî û li dibistanê jî bi wî zimanî dibin û min branşê xwe hemûyan bi wî zimanî dibin. Gelekî xweş. Ji derveyî wê meselen tu beriya herî te bi zimanê erebî zanibû biaxifî bixwînî? Na em biçûk bûn min gelekî nizanîbû. Te nizanibû ne? Ti fêrkirina wê rehet bû ji te re yanî ew cana dibêjin hinek têgîn yanî wek wek dibêjin muradaf mifredin ku bi kar tînin dibistana de têgînên ku di kar anîn dibistana de ew nefs heman têgînên ku di malbatê de dihatin bikaranîn yan ên medreseyê de dibistana te hinekî zehmet bûn hinek mustalahat yanî. Mustalahatê Kurdî yanî nefsa mustalahata bûn ên malê û li dibistanê wek hev bûn. Tu berî biçî dibistanê te tiştekî ser zimanê Kurdî te karibû bixwanda binivîsanda yan na te dî pêş dibistan jî pêş te heye? Di destpêkê de wek min got cam mamoste bû ew jî yanî bi me re bû tîp didan me bêtir yanî me wextê ku em derbasî dibistana bûn yanî wilo min bêjin fikrakî ser hebû li cem me. Fikra yanî tu berî derbasî dibistanê bibî tu hinekî derbarê zimanê Kurdî de hinek agahiyên te hebû yanî ji bo jî gelekî rehet bû ji te re. Gelekî rehet. Baş e. Sîrac em bêne cem te di vir de li Efrînê bû dema te refa yekê wan dixwand ne? Tu di li Efrînê te dema destpêka dibistanê tu çû te heman zimanê dayikê bû yan jî cuda bû? Na ji sefê yekê de me zimanê dayikê xwendiye. Em derbasî dibistanê erebî nebûne. Tu qet nebûyî? Baş e ev jî şansekî pir xweş e. Te çawa dîtin perwerdeya bi zimanê dayikê? Tu derê yanî dibistanê zimanê te ye her tişt ji ser te ne biyanî yanî em wisa dibêjin çima belkî we ew êş nedîtiye jî me dîtiye yanî em dema diçûn dibistanê di zimanê ku em pê malê diaxifîn em diçûn dibistanê qedexe bû yanî yanî te destûrek bixwasta te biçe av bixwar vexware me erebî jî baş nizanbûn yanî ji me re digotin bile bi erebî deng bikin hûn bi vê rekê re dererast nebûn baş e yanî perwerdeya bi zimanê dayikê wekî ciwan wekî xwendekar Te çawa dîtin zehmetî heye tune ye? Na ti zehmetî tune ye û bi rastî yani hestekî herî xweş e mereb zimanê xwe bixwînî zimanê dayikê mereb serbilindî zimanê dayikê xwe bixwînî. Te zehmetî kişandin dema fêrbûna zimanê kurdî de yanî tu heta tu fêrî xwendinê nivîsandinê bû di refa yekê de tu fêr bû yan jî refa di da de? Na di refa yekê de em fêr nebûn bes piştî wê salek du em fêr bûn. Tu fêr bûyî ne? Beriya tu derbasî dibistana xwe bibi Te tu agahî wisa naskirina te ji bo zimanê kurdî hebû? Erê xuwa min ew sefa şeşa hefta bû demê ku ez nediçûm dibistanê. Yanî wê ez di eliman de me fêr dikirim. Tu wê te elman e? Yani tu fêr beriya tu derbas bibî te hinekî agahî ser zimanê kurdî zanibû. Erê. Baş bû yanî. Baş e Mamse Rojîn em bêne cem te yanî di vir de di nava civaka me de malbat vê yekê ji me re dibêjin. Dibêjin mesela em dixwazin bi zarokê xwe mesela te axaftina xwe de got pêwîst e ku malbat zarokên xwe bişopîne yanî ka çawa ye çilo ye. Me ji malbata re digotin digotin em bi zimanê kurdî nizanin. Yanî di nerîna te de. Ne pêwîst e ku malbat ji xwe fêrî zimanê kurdî bikin, ji bo xwendina zarokê xwe muqate bin. Yanî ev sîstema rastî jî ye ku ez bawer jî dikim pergala sîstema netewa demokratîk jî yan ku desteya perwerdeyê dixwaze xwe jê xilas bike. Ev mersele dewratên ku vedibin yanî zarok îtîmadê li dibistana xwe nakin, îtîmad hemû ser dewran dikin yanî. Di nerîna te de yanî ne pêwîst e ku malbat hemû xwe fêrî zimanê kurdî bikin, ji bo zarokên xwe herî kêm. Berê wele pêwîst û gelkî jî. Ji ber ku wextê keçikê min ji Rîmas mestir henin. Wextê zimanê Kurdî ket derbasî dibistana bû min tiştek ser re zanîbû. Te ji bo wilo ez çûma stajî asta yekê û di dua û siya jî min xwe fêr kir û ez tevlî mehedeyê jî bûm û ji bo ku ez zarê xwe jî fêr bikim. Yanî ana te her te here kur ez bêm Mecalê didin malbata yani kî bi ne malbat tenê kî bi bixwaze zimanê Kurdî bixwîne yani wek bê mecalê didin wa û ast henin yani ê got bixwaz kare yani bilakis ez bêm tişkî gelkî baş ana wek tek ana qal kir yani di dema me de hesret bû ji me re em bi zimanê xwe biaxivin yani em dibistana bûn dibistanê erebî em diştexilîn can ez û hevalê xwe em hever diştexilîn tedî yekî digiya dîdarê Mamoste bi zimankî din diştexile. Te tirsek name. Yana hatî wek bî hatî pêşiya me û dest me yanî dest me ketî û tişkî gelkî xweş e. Gim îro bi zimanê xwe bi serbest dixwînim. Yanî çima çima ez ê zimanê erebî bixwînim? Çima îro ez îtîrafê bi zimanê xwe nekim? Wê kî îtîrafê bi zimanê bike? Divê ez îtîrafê bi zimanê xwe bikim, derdora me û civat civakê din jî îtîrafê bi zimanê bikin. Fejmero dest pê dike. Her yek ji cem xwe dest pê bike, îtîrafê bi zimanê xwe bike ku derdora me jî îtîrafê me bikin bi zimanê xwe bixwînin. Rast e. Mamoste Rojîn di vir de tiştekî din ê derdikeve pêş. Mesele gelek heb mesel malbat ne hene dayik bin yan jî bav bin. Dibên temenê me mezin bûye yanî em em gihiştine 40 sal ye 50 sal ye Em ji niha de herin fêrî zimanê kurdî bibin em nikanin yanî yanî ev ev ne çareyekî mirov jê re bibîne herî kêm di malbatê de xwe fêrî zimanan bikin çima hûn ê her tim dewra vekin yanî. Nizam ez bêm temen ne ne şert e. Ê bixwaze kar e. Temen ê bixwaze fêrî zimankî bibe yanî bi taybet jî ji ber ku dema dere fêrî yanî zimanê wî ye tenê hinekî ne zehmet e yanî piçkî belkî Wek bêtî bi nivîsandina wê tên guhertin yanî zimanê erebî ji ber ku me dixwend ne zehmet e êgo bixwaze temen ne mişkile ye. Divê dema ku dil bixwaze her tişt rehet e yanî wisa em hêvî dikin yanî rastî ji malbatê me tecrübên malbata em bigirin yanî wisa zarokên xwe dema em zarokên xwe dişînin dibistanê em bişopînin heftê carekê em bi xwe fêr zarokan perwerde bikin yanî yanî dema tu bixwazî Fêrî perwerda bi zimanê dayikê bibî wela ji bo kurdekî yanî heyvek zêde ye jî yanî hema tenê fêr û xwendin û nivîsandinê bibin ji bo ku alîkariya zarokên xwe bikin. Gelek jî hene dixwazin gelek jê jî yanî û hene yanî derfetê saziya ziman jî bawer dikim li her bajarî heye. Her kur heye ê bixwaze heye. Erê rast e. Baş e Rîmas em bên cem te di qonaxa seretayî dema tu derbas dikî di qonaxa navîn de hinek branş cem te çêdibin. Yanî bîrkarî ye, ziman e, çand û exlaq e, dîrok e, ci erdnîgarî ev madên ku vî rengî hanîne. Tu sê salan di qonaxa navîn de derbas bûyî. Di van sê salan de branşa wisa zêde ji te re zehmet bû yan zêde kêfa te jê re nehat kîjanê bû? Bi rastî hemû branş xweş bûn û giş bi zimanê me bûn yanî ser me hêsan bûn û min ji gişan hez dikir. Lê bêtir kêfa min ji branşên zanistî re dihat wek bîrkarî, fîzya û kîmya zanyarî bêtir kêfa min ji war dihat û bêtir bala min dikişandin. Yanî ya zanistî te zêde ji wan hez dikir. Dibêjin heger tu wisa nav me de berê bela bû digot heger tu Mamostekî tu hez nekî tu ji mada wî jî hez nakî. Ev tişt hebû te re yan na? Na ne şert e. Meselen ku mada ku em jê hez nekin mamoste karibe bi awayekî di bihê li ku em jê hez bikin û têkeve serê me de yan. Yanî ji bê ev tiştekî pir baş e yanî mirov ji branşa hemû hez bike. Lê tu bikinekê di nava madên te de illa tiştekî zehmet e. Dema tu diçî nirxandinê wê çê dikî Zehmetiyek di madakî de cem te qet tune bû? Piçkî di erdnîgarî ji ber ku piçkî ez berkirin jêr divabû ez di wêna piçkî erî ez ez tê serkeftî bûm lê kêfa min gelekî jêr nedihat. Te erdnîgarî hinek ji te re zehmet dihate dîtin. Baş e. Sîrac em bêne cem te ji bo te branşa wisa zor û zehmetêk te tê de dikişandî yanî di qonaxa di qonaxa navîn de kîjan ê branş bû? Bi rastî nêrînên min derbarî vê pirsê yanî ger xwendekar serkeftî bê. Ti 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 zehmetiyê di qonaxa re nakişînî. Yanî branşekî wisa tu bibêjî zehmet be yanî te dît ana tu bêjî hinek ma hinek branş hene kêfa te zêde jê re te. Ne wisa û hinek branş jî hene wisa dema ku saeta wê dihat me digot hema bes em jê xilas bin. Tiştekî wisa pê re çêdibin yan na dibistanê de? Yanî ji ber ku te mamosteyên te jî wisa pir baş in têkiliya mamoste û xwendekaran baş be tu hemû branşan kêfa te jê re. Ji ber ku hemû bi zimanê me ne. Tu di nava qonaxa navîn de pila herî zêde di kîjan branşê de te bi dest xistin? Pila herî zêde di ziman de, di zanyarî de. Tu tu beşê wêjeyî hez dikî bixwînî demê pêş yan zanistî? Zanistî. Zanistî ne? Erê. Çima zanistî? Ji ber ku zanistî her hemû tişt e. Ew pileyê gelkî bilind dixwaze û yanî tiştê qenc te re derdikeve. Ema beşê wêjeyî jî wisa ne. Em em weke dewlet berî wisa digot, digotin qismê zanistî baş e ema ê wêjeyî jî digotin ê wisa xwendekarê ne serkeftî derê. Ema di sîstema rêveberiya xweser de tiştekî wisa tune ye. Ez ji we re bibêjim yanî temaşevan jî nizanin yanî zanistxwendin çi wêjeyî jî be çi zanistî jî dibe xwendekar dema serkeftî be Serkeftinekî baş bi dest dixîne yanî. Yanî ne şert e yanî wêjeyî jî dibe tu însanekî serkeftî be heta tu derbasî wêjeyî bibe. Mamoste Rûcîn em dîsa bên cem te di vir de Desteya Perwerdeyê ya Bakur Rojhilatê Sûriyê hên di heman demê de Cizîrê jî ev biryar derxistibûn. Te dît sala 2024-25 Meclisa Malbatên Xwendekaran ava kirin. Ev meclisa hanê jî me pir car xelek ser çêkirin. Ji mamostan, ji xwendekara, ji rêveberiya dibistanê, ji komîna taxê û ji malbata xwendekaran pêk dihat. Di vir de meselen meclisa malbatê xwendekara di neyîna te tiştekî baş bû ev meclis hate avakirin? Yanî meclis bi bi mamosteya re û çawa? Erê meclis malbat û mamoste û rêveberî wekî meclisek hatin avakirin di dibistanan de. Wek em dibên îçtîma ji wan çê dikirin. Nerîna min de her fetre û fetre ev ştî ev wek meclis bê çêkirin dibistana. Ji ber ku hin hin malbat henin wek ana min got zarokê xwe çînin yanî ne dipirsin û ne ev zarokaya çawa yî çilo yî nizanin. Ê serkeftî ji xwe berî serkeftî ye. Bes ne şert yanî serkeftî cara jê reftarê wan ne baş e. Vê merov şopîne. Bê mero her fetre û fetre yanî meclis bê avakirin ew malbat bên dawekirin û bi hev rûnên çi kêmasiyê va zaroka hebin li ser bisekinin. Baş e tu di vir de yanî di merheleyê hanê tu çend car em mesela em dikarin bêjin tu civînên di dibistanê de hazir bûnî dema ku ji bo malbata çê dikirin? Ez çima ez vê pirsê dikim ji ber ku rastî jî hinek mamoste rêveberiyê me dibistana gazinj dikirîne em dixwazin Yanî dengê wan jî di riya bernameyê xwe re parve bikin. Digotin me hinek malbat hebûn me me ji wan re digotin ka werin civîna em ji bo zarokan ji bo dibistanê bi dar bixînin pir nedihatin yani. Berê xeberatê. Rastî ar mas zerfa kulo mirçê bû ez neçûm bes keçikê min din ez çûm heta çilo yani rêveberiya dibistanê jî carna digo mamoste digo êgo min naxwazin yani êgo zarokê we serkeftîn û reftarê we baş in hûn hatine. Em dixwazin êgo Zarokê wana nuhayê we zarokê we tune em dixwazin ew hazir bin ge zanibî zarokê we dibistanê çawan. Yani wek alî ana min got ji aliyê reftar û ji aliyê xwendinê ji aliyê her tiştî de. Divê yani têkilî hebe. Mixabin ne her malbat zarê xwe dipirse. Rast. Te ew têkilî mamoste vê demên dawiyê grûpên WhatsApp çê dikirin, grûp çê dikirin. Ser grûpê grûp heye. Ana ê zarokê em her kes grûpa we heye. Mamoste û şagirt û rêveberî gişt di grûpê de ye. Car carna ez diçûm dibistanê bi rastî me pirsa zarokê xwe dikir. Carna jê mesela mamoste li refê bû. Mamostê wa bi giştî nedît. Te çawa bû têkiliya min bi ware di riya telefонê re bû. Û ez zanim ka kêmasiya zarokê min kîjanê branşî de ye. Mesela lawaz be, baş be, çawa be. Têkiliya min war bi riya telefонê re bû. Bes tişkî kêm bana min digot mamoste yanî rîmas bi rastî ne gelkî bes zarokê min din yek jî min got mamoste durançkî dine gelekî min digot yanî ez dixwazim destê min û destê te bi hev re piçkî fedî dikir. Min digot ez dixwazim yanî heta di wextê rabin yanî tedî çalakî bin tiştek bin tu warakê ber ev fedîbûn her. Erê ew fedîbûn navayî her yanî digot keçika te jî hatî serkeftî bes ev. Fedîbûna wî heye. Veca min digot destê min bistê te re em ê vê keçikê. Ez ê hinkî ji aliyê min de û ji aliyê te de li malê ez wek hevalan bi rastî zarê xwe re timî têkilî yanî war diştexilim û ez şîreta li wan dikim û tiştê ser xwe em dikin û Yasa yani ew ew tiştekî pir baş e dizanim mamoste. Yani têkiliya mamoste û xwendekar û di heman demê de yê malbatê dibe herî zêde hebin. Yê herî zêde jî di heman demê de kî ye? Dayikên malbatên wan xwendekaran rojane bi mamoste re gotinan bêjin gelo zarokê me çawa ne, çilo ne, ne her mirov her çar meha carekê biçe riya xwe te li wê dibistanê xist. Yanî dema ku malbat ez dibêjim dema ku xwendekarekî serkeftî be rola malbatê jî heye û dema ku xwendekarekî ne serkeftî jî be dîsa jî rola malbatê heye. Ji xwe ji malbatê dest pê dike. Yanî zarok li malê çawa bin li dibistanê eynî zarok in. Li malê tu fêrî rêzgir ne her tişt xwe dine tu fêrî rêzgirtinê yanî her tiştî. Te çilo li malê ew zarok fêr kir li dibistanê jî eynî wî tiştî. Yanî her tiştî nekin ser milê mamosta. Te mamosta wê bê va zaroka fêrî xwendinê dike. Yani hûn jî têkilî bar bikin malbat û ser va ser va zarokê xwe bisekinin. Û cana zarokin jê bi rastî çi ra xwe nexweşin. Feyca vê têkilî hebe. Ke ev zarokana wekî li silûkê wa jî riftarê wa jî baş be. Ne her tişt ser milê mamosta be. Erê rast. Dora malbata pir heye di vir de. Ji bo wê jî ev armancekî sereke ku meclisa malbatên Xwendekaran ava kir, sîstema rêveberiyê de tiştekî nû bû li herêma me. Rîmas em bêne cem te di vir de tiştên ku pir baş xwendekar behsê dikin herêmên dinê jî canan behsê dikin yanî yên ku dervên rêveberiya xweser in. Dibêjin yanî di sîstema rêveberiya xweser tişta herî xweş sîstema nirxandinê heye. Yanî xwendekar roja ku derbasî dibistanê dibe hetanî roja dawiyê dibistanê de hemû nirxandine. Yê berê ne wisa bû. Yanî xwendekarekî çiqasî ne cîhatî jî be, tevlîbûna wî tune bû, hevaltiya wî tune bû, rêzgirtin ji mamosteyê xwe re nedigirtin. Dema biçiya îmtîhanekê, ezmûnekê, encamekî baş bi dest bixista, dibe ku ew encam jî bi xişekê bû, bi çawa ba, derî dibû xwendekarê herî serkeftî. Ema yê rêveberiya xwe ser ne wisa ye, yanî roja tu derbasî dibistanê dibî hetanî roja dawiyê nirxandine yanî. Tu sîstema nirxandinê çawa dibînî di vir de? Bi rastî sîstema nirxandinê rîbazekî gelekî xweş e. Mafê her her şagirtî digê meselen nivîskî, devokî, çalakî, lêkolîn û proje her tişt dikevê, reftarê me dikevê. Ne wek meselen meselen ezmûna rojekê biwê meselen sîstema nirxandina me kişî ser wê ezmûnê biqedînin. Belkî em di astengiyê derbas bûn, tirsek me çêbû em nikarin wê ezmûnê biqedînin. Keda wê wa salakişî dir. Yani sîstema nirxandinê tu dibê baş ne. Di sîstema nirxandinê de lêkolîn ji we dihatin xwestin. Te lêkolînên xwe çawa dikirin? Te îtîmal ser nefsa xwe dikirin te? Mamoste ji me re meselen mijar ji me re pêşkêş dikirin. Me mijara herî got nêzîkî me nêzîkî hestê me me ji xwe re hildibijart û me me meselen min ji xwe xwenî mezin dipirsî me dibe ku Min ji pirtûka derdixist, min ji înternetê derxist, min agahî min ji xwe re bi dest dixistin û me lêkolîna xwe amade dikir. Yanî lê vegerê te jî pirtûk wan hebûn dema wan dikeriya. Nirxandin dema te dikir tişta di zehmet de nirxandinê de çi bû pêşiya te derdiket? Yani çavkanî hebûn, masadir hebûn yan tune bûn zêde? Na ne zêde. Ne zêde ne. Sîrac em bêne cem te jî di vir de sîstema nirxandinê. Me got jî yanî sîstemeke nû ye li herêmên me. Te wek yanî xwendekarekî bû jî de di vir de çawa sîstema nirxandinê dibînî? Sîstema nirxandinê sîstemekî gelekî baş e. Ji ber ku her yek heqê xwe dibe, ne jî te dibe û ne kêm dibe. Ew sîstema nirxandinê yanî her yek heqê tilabekî bi xwe didiyê. Ne ne te'bê wî salekê bes ser ezmûnekê tenê ye. Weke te gotiye dibe ku ew xiş bike tê de bine çê. Ev sîstema nirxandinê jî her yek heqê xwe dibe, ne bi xiş û ne tiştek. Yani tu dibêjî sîstema nirxandinê gelekî baş e. Sîstemek gelekî baş e. Te lêkolîn dikirin Sîraj? Lêkolînên te wisa baş çawa derbas te dikirin yani? Demê ku mamoste lêkolînek ji me dixwest, em diçûn malê, bi rêya him kes ji malbatê hin rê ên temenmezin, me çend agahî xwe ji wan digirtin û me derî didan. Te vî rengî hanê te lêkolînên xwe dikirin. Te lêkolînên xwe pêşiya xwendekara pêşkêş dikir yan tenê te dida mamoste ew behsa ku ji te dihatî xwestin? Ji mamoste. Ji mamoste ne. Te mamoste digotin tu bi xwe jî behsa lêkolînên xwe bikî ew li tişta te lêkolîn dikir te dixwend. Yan tenê wisa kaxiz te dida wan? Ekîd me ewil şî tê bixwînê tê pişt re bidê mamostê xwe de. Erê. Te vî rengê derbas dikir. Baş e. Mamoste Rojîn em bên dîsa jî di vir de tişta ku baş derdikeve pêşberî me ev e yanî ku tu dema dibînî xwendekarekî ne serkeftî be û malbat zêde pirsa zarokên xwe nakin dema ku encamên wan xwendekaran derdikeve neh malbat tên û gazinca dikin û dibêjin û heqê zarokê me xwariye. Yani vî rengê hanê ji bona ku zarokên wan tim serkeftî bin. Pêwîst e malbat çi bikin yani ev sa karekî zêde ji malbatê xwestin yani te got. Divê me ne ana me got divê ji destpêkê di bi zarokê xwe re bin yani ana gav û gav bi zarê xwe re bin. Niha ma ez ê wek ana me got me derbasî dibistana bikin û dawiya salê jî çima encama zarokê me ev e. Na yani divê têkilî hebe. Divê şopandina zarokê xwe bikin. Yani zarokê xwe zarokê we ji dibistanê vegeran ka çi standinê çi birin. Hege hûn nizanin jî yani ez bêm Kesê ku zimanê kurdî dixwîne yanî her malbateke ku didu ez bê belkî tê de heye. Mamser ev jî yek e. Mesela di heman demê dema tu bi xwe dibînî keçika te ji dibistanê hat. Mesela bernameyekî wisa mirov bê ji ber tecrübeyê te hene em dixwazin temaşevana re jî parve bikin. Dema xwendekar ji dibistanê tê te dît te hinek hene wisa zarok hene dibistanê tên ew pirtûk û tiştên xwe qurtasiyê xwe datîne û derdikeve diçe dilîze derengiya şevê tê. Ê malbat jî nabêjin ka tu çawa bû çilo bû. Gelek şaş mamoste. Ana ke ez qala xwe û zarokê xwe bikim li cem min sîstemek hebû, nîzamek hebû. Yani tiştê herî girîng li cem zarokê xwe de bû ez û bavê wan me zarê xwe dabû fêmkirin û tiştê herî girîng xwendina we ye û du wê re her tiştê din tê. Yanî tê her xwendina xwe bi dawî bike, tê hege lêkolîn be, hege xwendin be, hege nivîsandin be. Piştî te tiştê xwe bi dawî kir, dûr ev tiştê din tên. Wek telefon be, derketinek be, televîzyon be, ev ev dû xwendinê re. Bes a girîng xwendina we. Yani di destpêkê te digot xwendina xwe bixwînin, piştî wê lîstika xwe bilîzin. Yani ana mala me wextê dibistan vedibe, dibistanek çûçik li hundirê mala min de heye. Yani tu wa bibîne ana 4-5 keçikên min in û ew jî yek giş dixwînin. Yanî giş bi hevdûr e yanî yek aliyekê dike kêm yek tişkî fêm neke têkiliyê bi hevdûr dikin misade hevdû dikin yanî tiştê ku ez karim ez didim wa yani dibistana biçûçik di hundirê mala min de yê. Ev aya herî tiştê herî girîng e bi duwê nare ge xelas kirin îcar dixwazin televîzyonê temaşe bikin dixwazin mobayl be yanî derketinek be ev Ev du xwendinê rê. Mamse Rojîn yani li gor nerîna te ji bo xwendekar ji ber tecrübeyên te te behsê kirin zarokê te dibistana de ne û encamê baş bi dest dixînin. Yani di nerîna te de ji bo xwendekarekî serkeftî be dibe çend saetan rojê bixwîne heta tu têra wî bike yanî. Ew jî merhele hene yani ana ji bo seretayî çend saet diyar e yanî û ji bo navîn tiştek e ji bo amadehî tiştek e yanî. Taban û li ser zarokê dimîn ser fehîma wî îstîabayî dimînim. Yanî gor ez zarokê xwe ez dibînim. Hinek jê meselen belkî du saet sê saeta ser pirtûkê xwe bimînin heta ku xwendina xwe bi dawî bikin. Hebe mesela zarokin jê du saeta saetkê te dî xwendin xelas tê wek bê tê gihiştin û xwendina xwe bi dawî kirin û fêm kirin û wek bê tiştê xwe bi dawî kirin û zanin. Yanî ser îstîhaba zarokê dimîne vaya. Tu nikaribî sê saeta, çar saeta, pênc saeta ev zarok ser pirtûkê yanî ne şert e ma pirtûk pêr û va ez dixwînim na. Xelas heb dibe saetkê fêr bibe pirtûka xwe bigire û dibe sê saeta pê re be heta ku tê bigihêje û fêm bike wê xwendina xwe. Baş e. Rîmas ez bême cem te dîsa pirsekî wisa derdikeve pêş. Te dît dema xwendinê de mirov zehmetiyê dikişîne yanî yanî di malbata te de herî zêde kî wisa pêşengtiya te dike, piştgirî dida te ji bo tu bixwînî û alîkariya te dike di xwendinê de? Pêşenga em yan jî wek bi erebî dibêjin qidwa me xwa min î mezin bû. Ya ku niha li Zanîngeha Rojava Fakulteya Bijîşkî sala duya dixwîne. Wê gelek zor û zehmetî di riya xwe dîtin, gelek di gelek astengiya derbas bû lê di dawiyê digiya armanca xwe. Ême wê ji destpêkê diyanî ji zimankî neqilî zimanekî diyanî ser wa zehmet bû sefa siya bûn nih tîp birin lê ême ji destpêkê dim xwend min ti zehmetî di riya xwe nedît wek min ji xwe re got ew ewqas zehmetî ew ya ewqas zehmetiya derbas bû giya armanca xwe çilo ez ê negêm armanca xwe. û piştgiriya min jî cam û bavê min gelekî piştgiriya min digirtin û tiştê me dixwe ji me re diqedimandin ez spasiya wa gelekî dikim. Û wek dibêjin bi bavê me dî min re bû û cam me ne wî me re bû. Her ku em şist dibûn yan di astengiyekê derbas dibûn em li ca xwe vedigeriyan ku me dihefizan û dihiştin em xwe bêtir pêş bixin. Baş e. Û dibe xwendekar tedî rast e alîkariya mirov dikin bes mirov îtîmadê bavêje xwe ne? Yanî îtîmadê ser zatê xwe. Îtîmad ser mirov çêtir. Erê alîkarî cana lazim e. Birayê te be, xwişka te be, dayikê cana heta cîranê mirov ji mirov alîkariyê dixwaze. Lê pêwîst e ku mirov bêtir îtîmadê ser nefsa xwe jî bike. Sîraj di xwendina te de merhela ku tê de derbas bûyî di malê de wisa pêşengtiya te dikirin ku zor li te dikirin ji bo tu bixwînî kes hebû di malê de? Erê ew malbatê me hemî ew dixwastin ez bixwînim ez pêgînim yanî astê min bilind û yê ku herî alîkariya min dikir ew xwa min mezin bû ji ew yanî Min çi fêm nekir ez çûm cem wê wê pêşgiriya min dikir yanî dixwast ez bi astên bilind gînim. Dayik û bavê te jî alîkariya? Dayik û bavê min jî alîkariya min dikir. Sîraç li te dixistin yan na? Wisa te dî ez hinekî wisa bêjim xort ne wekî keçikan in. Wisa dibêjin ne? Di xort dema ji dibistanê dihatin te dî hema çanta xwe datînin û derin ew topê dilîzin. Te wisa dikir di malê de? Na. Te fewre dixwandin yanî? Erê me dixwand û piştî xwandinê tê me çi bikir me dixware dikir. Yanî sat lêdan te nedikirin di gole tu bixwîne? Na, ne bi lêdanê. Mesela ez şekî bêjim Siraç tu wek xwendekarekî te dî di sîstema me ya rêveberiya xweser de lêxistin tune ye ne? Erê. Te dî mamoste li zarokan naxîne, li xwendekar na ji bo jê netirse. Erê. Hinek gelek kes dibêjin na lêxistin hebe baş e. Tu vê çawa dibînî yanî? Na ev yanî zarok demê ku fêm bike ne bi lêxistinê ye, ne bi lêdanê ye. Dema tu wî bitirsî ji xwe nema dixwîne ne wisa? Erê. Yanî ew bi awayekî xweş tê fêm wî bike. Baş e. Mamoste Rojîn em di vir de bên cem te jî di vir de pirsekî derdikeve. Di malê de min pir car dîtine malbat zarokên wan dema tên dayik jî dibin. Mesela heta mesela wek dayikek wek te bi xwendina Kurdî jî dizane. Ji keşka xwe re digotin zarokê xwe digotin ka îro karê malê çi daye te. Yani wisa wezîfe ji bo temaşevan zanibin. Radikir ew pênûsa zarokê xwe hemû dinivîsand. Çi dihate cem wî wî dinivîsand. Yanî ne tişt zarok Heti ez dixwazim wisa wê jî bêjin tecrübê te mirov hinekî ji wan re zelal bike bibe alîkar. Lê malbat ne hene wisa mamosta cem wan hene kesekî zane bin te dît ew karê malê yê dayî zarok hemû ew dinivîsînin. Gel ev yek ne şaş e nerîna te. Şaş e. Dema ez tediyê mamoste bi mir derbas bû. Bi zarokê min ji xwe ez nêzîkî xwendina wan nabim. Ez dibê hûnê kede bikê bikin hûnê netîca keda xwe bibîne elma yanî hûnê bigên wê netîcê. Bes bi mir dibistanê derbas dibû yanî mewzarê ez zarok fêrî tîpat kir. Ez dihatim min ji war digot hûnê te dî min dibistanê da wana min got hûnê her malê çi hûnê ev jî karê malê. Ez vî şagirtî nas dikim çawayî cemê mir derbas wî zanim çawayî. De dihatin min lênûsa wadarî zanim ne nivîsandina wayî. Rastî ez min têkilî malbatê wa jî dikir ew pelayan min diqetand min ji nifir datinî min digot divê hûn destê xwe hûn destê xwe daneynin hûn hûn fêr nabin hûn naelimin. Heta mamosteyê bi malbatê wa jî min digot hûn wilo hûn tadê li zarê xwe dikin. Hûn yanî fêr fêr nabin. Wilo naelimin. Hûn tadê li wa dikin hûn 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 bê ne tadê û ne feydeyî. Yani ew destê xwe deyne. Di nerîna wan de di nerîna wan de be ku tiştekî baş dikin. Yani tedî hemû tiştî datînin. Îcî zarok dema mezin dibe tişkî jî nema zane. Tişkî nema zanî. Xelas têkiliya xwe avêt ser dayika xwe, bavê xwe bi cayî bi yanî xwişkayî bi na divê bi destê xwe deynim destê bixwînim, xwe bixwînim, destê xwe deyne li fêr bibim. Yani îtîmada ser malbata î bi ev zarok tu fêrî tişkî nabe. Rast e. Vî rengê. Rîmas ez vê pirsê dixwazim ji te bikim tu weke xwendakareke Kurd dibe ku canane civaka me de hinek hevalên te hebin diçin dibistanê hikûmetê berê dixwendin. Ji te re nedigot ya ka tu çima der cem rêveberiya xweser te dixwînî şehadeyên wan bawerdemeyên wan ne mu'teref e zimanê Kurdî pêşeroja wan tune ye. Yanî hestê te li beramberî wan kesî vî rengê hanê çi bûn? Gelek caran ev gotin ji me re dihat gotin, gotin pêşeroja Kurdî tune ye, çima em zimanê Kurdî dixwînin, îtîrafa îtîraf zimanê Kurdî nabe yanî hûn jî hatînin, çima em nayên zimanê Erebî. Lê ti carî ev ev gotinê we bandor li min nekirin û min nêrînê wa ji min re ne muhim bûn û bêtir em ev ştexalî wa ji xwe dikirin hafiz got xwe xurt bikim, ez xwe pêş bixim, ez bigihim armanca xwe û wek min digot ji war digot got em îtîrafê bi xwe nekin, zimanê xwe nedinasîn, civakê dora me îtîrafê me nakin. Yani tu neyna te tu dibêjî pêwîst e destpêkê xwendekar xwedî zimanê xwe derkevin piştî wê yanî ew kesên ku sa digotin poşman bûne ez bar dikim îro ne. Gelek poşman bûm. Yani ev ev ku çûn wana poşman bûn jî. Gelekî poşman bûm. Poşmanî jî baş e. Heger mirov zû vegere ser yeka rast baş e. Sîraj ez dixwazim sa tecrübeyekî te baş bidim mêsa girîngiyê bidim vê mijara hanê. Derî ana xwendekarê me Serêkanî heye, Efrîn heye, Girê Spî heye vana koçber bûn cihê xwe bi darê zorê. Ez dixwazim tu behsa hinekî ezmûna xwe bikî. Dema tu ji Efrînê û Şehba koçber bû, tu du car sê cara koçber bûye jî. Tu hatî Qamişlo çawa moralê te hebû yanî çawa îmkaniyê te hebû te tîsa hat bixwînî û di ser de jî te encamekî pir baş bi dest xist. Rastî jî tiştekî nerehet e. Em dixwazin wê tecrûba xwe tu temaşevanê me re behsê bikî. Rastî demê ku em nehatine dibistan nevekirî bû. Bes me got yanê xwendinê me li ku derê be em bixwînin em dev ti carî zimanê kurdî bernadin. Zimanê kurdî zimanê dayika me ye. Tesîr li te kir dema bandorekî li te kir tu Şehbayê hatî Cezîrê moralê te li me bû. Gelekî ne. Tu dema ji Şehbayê hat fewren çû dibistana xwe yan tu hinekî ma heta tu çû? Na hinekî em man ji ber ku heta ku me dayê xwe celisan bi cihekî me malê xwe aw kirin piştre em çûn dibistanê. Xwendina ku ser te re çû ew di merhela hanê de mamoste bi te re bûn alîkar te re vegerandin yan na? Na bi rastî bes yanî alîkariya me kirin mamoste. Gelekan yanî Sîrac ev tiştên ku vî rengê hanê ji te re jî tu wekî gihîn ji hevalên te hebûn dibe ku ji te re bigotana Sîrac çima tu derê dibistanê kurdî şahida wê ne mu'teref e. Digotin ka dev ji dibistanê kurdî berde em bi hev re biçin dibistanê erebî. Ez jî yanî kok bi wan nedikir min digot em ti carî narin dibistanê erebî û heta niha jî di heyetê xwe de nema derbasî yanî zimanê erebî dibim. Zimanê kurdî û bes. Yanî baş e mirov fêrî zimana ku lê zimanê dayikê berî her tiştî divê mirov fêr bibe. Piştî wê jî bi zimanê dinê jî mirov fêr bibe. Kêfa te tu fêr çi dibe fêr bibe. Rast e. Berî ge zimanê dayikê. Berî her tiştî zimanê dayikê ne. Baş e di vir de. Mamoste Rojîn malbat ne hene dibêjin hinek rexne dikin dibêjin hûn çima ezmûna ji şagirtan re çênakin? Ev ezmûn we sekinandine Zarok naxwînin. Yanî hinek malbat wisa nirxandina sîstema nirxandinê baş nizanin yanî. Yani di nerîna te de sîstema nirxandinê weke malbat ez dixwazim te guhdar bikim baş e? Mamoste çawa sîstema nirxandinê çêtir ji zarok re, ji şagirt re. Wek ana zaroka qal kir. Yanî ew reftarê wa, silûkê wa, xwendinê wa, lêkolînê wa her tişt mamoste wek wê rojane digire û encama wê datîne. Ê malbat ne her kes tê digihêjî yanî fêm dike vî tiştî xelas fêm kirine nû wek wê xwendina erebî ezmûne ku wê zarê wa biqedîn wê binecihin û ev yanî çima ne bilakis êm ez bêm ezmûn yanî wextê rojane mero riftarê wek mamosta ana te got baştir çêtir çêtir ji ezmûna yanî ji ber ku te nizand wê ezmûnê de zarok tiştek pêr çê bibe hebe dibe nexweş be dibe zerfek pêr çê bibe yanî tadil wê wê salê gişî bike ya ya mesela wê mewada hanê de ne baş bîne yanî ez bêm çêtir zehmetî dibîne rast e yanî sîstem baş e reftar sîstem gelkî baş e ji salhê ta rib rey Ev sîstem li hin welatan pêk anîne lê encamekî pir baş dest xistine. Pirsên me hîn pir in lê ema hevalên me dibêjin dem zêde nemaye ez ê pirsên dawî ji te bikim Rîmas. Ti pêşerojê de dixwazî çi bixwînî? Di pêşerojê de destpêkê ez ê amadeyî derbasî beşê zanistî bibim û di pêşerojê de bêtir kêfa min ji mecala tibr tê ya zî bijîşkî ya seydela bixwî. Tê bixwînî. Baş e gotinekî te yî dawiyê ji bo xwendekaran, ji bo mamosteyan çi dixwazî tu bêjî? Ez dixwazim bêjim xewneke me kişa heye ev xewn jî Kurdistan e. Çilo ku şervan bi çekê xwe şer dikin ku dewletekê ji me re ava bikin, em jî weke xwendekar pênûsa me çekê me yê ku em bi pênûsa xwe şer dikin ku em pêşerojekê ronî ji xwe re ava bikin û em dev zimanê xwe bernedin, zimanê xwe winda nekin. Û ez bi hêvî me ku her kes zimanê dayika xwe bixwîne û tu carî dev jê bernede, zimanê me nasnameya me yê, hebûna me yê û pêşeroja me yê. Her kes divê zimanê xwe bixwîne. Û di dawiyê de ez dixwazim bêjim ez spasiya her mamosteyê xwe dikim ku ku tîpek da mayîna û û mamosteyên dibistana Şehîd Şahîn gelek hed min dîtin û spasiya we kişa dikim û bi taybet mamoste Evîn rêvebera dibistanê ku weke dayikekê dibistan bi tevayî hembêz kiribû. Yanî rastî jî tiştekî pir baş e temaşevanê me. Îro mesen keçikekî Kurd wisa bi vê temenê hanê ewqas gotinên xweş, hûrandinekî xweş derdikeve. Encamê perwerdeyekê ye, perwerde rêveberiya xweser e, yanî perwerdeyekî kedeke pir mezin hatiye dayîne. Yanî rastî jî dibe her kes nimûne bibînin, yanî gotinên wan, axaftinên wan. Sîraç dixwaze bi pêşerojê bibe çi ti? Yanî pêşewirî de jî gotiye ez kê derbasî beşê ew ê zanistî bibim û yanî kêfa me ê gelkî ji ew re tê. Yanî ez bibim bijîşk. Bijîşkî e. Demê pêş bijîşkê me wê pir bile baş e, tiştekî pir baş e. Gotinekî tey dawiyê ji bo hevalên te bi taybet ê ku ji Efrînê koçber bûne aniha naxwînin û ji bo temaşevanê me çi dixwazî bêjî? Ez dixwazim bêjim heta hîn karin bixwînin ti carî manewiyatê xwe li erdê nexin ji ber ku zimanê kurdî zimanê dayika me ye. Ge em bi zimanê kurdî nexînin nema kes bi zimanê me îtîraf dike. Rast. Yani Kurd erê dibe bila bibin bixwînin. Xwendin çekî pir baş e. Lê Cegerxwîn digotin heger xwendin nebe kes naçe pêş peyda dibin pir derdoyêş ne. Rast e baş e. Mamoste Rojîn ez ê pirs negotina tê dawiyê bêjim. Yê te taybet ez dixwazim malbat ne hene ne pêre ne ku zarokên xwe dişandin rêveberiya xwe ser bixwînin nexwînin. Tu ji bo wan malbatana çi dixwazî bêjî? Mamoste çawa? Her nerîna mirovekî şiklek e. Ez bêm dema ana ku em tê giyanê dê bê rêveberiya xwe ser bê giyayê çi astê ez bêj her kesî xuyayê. Yani ez bêm qe gelkî boşma jî bûnin. Berî ji ber ku mamosteyê me mesela tê buar rûnê bê mamosteyê we sefê şişa buar tune bûn mamosteyê we nizan Mamosteyê me gelekî ser xwe ket kirin û teebî. Yani îro mamosteyê me tu buar têkilî bike mamoste ez bê belkî hemberî bijîşkî rabin wek bê melumatê li ba hebin ba bijîşkî kî tune yani em nabê tune be wek hev be. Ji ber ku mamosteyê me gelekî ser xwe sekinî. Yani û va netîcayê van şagirtê me va xuya dikin bê çawa in. Ji ez bi hêvî me ew jî yanî wek me got ji nîvê rê vegerin jî baş yanî bi zimanê xwe bixwînin zimanê dayikê bixwînin. Rast e. Ino xwedî li zimanê xwe derkevin. Zimanê xwe derkevin e. Yanî wek ana me got ku em xwe li zimanê xwe dernekevin yanî kamê çawa ji derdora xwe û ji civakê dir em em ê bêjin wê ka hûn îtîrafê me bikin ge em îtîrafê bi zimanê xwe nekin. Rast e rast e. Ew ev dibe ku her kes bizanibe riya rast di Kurd e bimeşin. Qiseyên gelekî kêfxweş bûn. Hûn îro bûn mêvanê xeleka me. Pirs nîqaş û sohbetekî pir baş me kir. Rîmas Îbrahîm te re serkeftî li bajarê Qamşilin. Gelek spas ji bo te. Spas ji bo te jî. Sîraş Dawûd xwendekarê serkeftî yên bajarê Efrînê ye lê ana li Qamişlo bi cî bûye. Gelekî spas ji bo te. Spasiyê te jî. Heman demê hin malbat dayikek û mamosteyekî ji demekê kar dikir. Mamoste Rojîn El Hesen gelekî spas ji bo tecrûbeyên ku te îro me re parve kirin. Gelek spas ji bo we. Em gelekî kêfxweş bûn. Berê temaşevanê me em vê dekê digin dawiya xeleka xwe lê ez vê yekê em bêjin armanca me yê sereke gihaşt ku her kes bizanibe ku perwerdeyê bi zimanê dayikê ew gelekî serkeftinên pir mezin bi dest dixîne. Di nerîna me de îro wêjevanên me Melayê Cizîrî, Ehmedê Xanê, Feqî Teyran her kesekî ji bo zimanê kurdî kedeke pir mezin dan. Îro di gorên xwe de Mîr Celadet Bedirxan û kesên din jî di gorên xwe de rehet razane. Gelekî kêf kirine ku îro nifşên nû, xwendakarên nû bi vê rengê hanê ziman û hevoka kurdî bi kar tînin. Her hêvîdar in ev serkeftinên hanê li tevahiya Rojavayê Kurdistanê hîn berdewam bibe û hêvîdar in ku ev xeleka hatibû pêşkêşkirin golê dilê we bû. Ji bo xelekeke nû her şad û bextewar bin.